Ehmed Çelebî Çîrok Celadet Elî Bedirxan Carek ji caran rehmet li ser dê û bavê hazir û guhdaran. Dibêjin carekê şivanê gundekî û gavanê gundekî dîtir gelekî dostên hev bûn. Her roj di çolê de digihan hev û du. Rojekê gavan dît ku şivan gelekî bêkêf e. Gavan gote şivên, Ey bira! Çima tu îro bêkêf î? Şivan got, Min şevê dî xewneke diye, lewre ez îro bêkêf im. Gavan gotê, Bira, Xwedê xêr bike. Çi xewn e? Ka ji min re bêje. Şivan got, Min dîtiye, ez dirêjkirî bûm. Roj li milê min ê rastê bû û heyv li milê min ê çepê bû. Du stêr li ser singê min dileyîstin. Gavan got Şivan. Tu xewna xwe nafiroşî min, bi çêleka min. Şivan got, Belê hema min daye te. Gavan got, Min qebûl e. Êvarê gavan hat mala xwe got gundiya. Ji xwe re li gavanekî bigerin. Lewre rêyeke min heye ez ê biçim. Sibehî rabû çû. Berê xwe da oxirê, pişta xwe da felekê. Rojekê dema mexrebê çû ber dergehê Diyarbekirê. Dergehvanan derî girtibûn. Gavan ma li ber derî sekinî. Gavan got, Ez ê ji ber derî biçim li ber sûrê bisekinim çêtir e. Gavan ber sûrê ve çû. Dît mirovek li wê derê razahiye. Hespê wî jî li wê derê ye. Gavan jî li nik wî rûnişt û ew hişyar nekir. Demekê dirêjkirî ma. Dengek ji serê sûrhê sih kir, got bigire. Gavan rabû girt. Dît xurcek tijî zêr in. Got dane ser hespê arî min bike da ez jî bêm. Gavan arî kir ew jî hat. Ew kî bû? Keça hakimê Diyarbekirê bû. Keçikê got siwar be da em biçîn. Gavan siwar bû, keçik jî li pişt xwe siwar kir, çûn. Heta bû roj. Keçikê dît ne mêrikê wê ye. Keçikê got, Min di xewna xwe de dîtiye, ez bûme jina şivanekî. Xwedê bike şivan be, ne yê gavan be. Paşê demekê çûn. Keçikê di dilê xwe de got ez ê biceribînim. Keçikê got, Xwezî ev mêr got çîme niha tijî pez bûa û tu li ber bûyayî û du sey li pey te bûna. Mêrik dengê xwe nekir. Jinikê di dilê xwe de got, Ev gavan e ne şivan e. Paşê demek dî jî çûn. Dîza keçikê got, Xwezî ev mêrgeha tijî dewar bûna û tu li ber bûyayî. Ma çawan dibû? Gavan got, Xwezî wele gelekî baş dibû. Keçikê zanî ew gavan e, ne şivan e. Lê belê dey nekir. Çûn heta gihan Mûsilê. Xaniyek ji xwe re kirê girtin, mehra xwe kirin û li wê derê rûniştin. Navê gavan Ehmed bû. Çelebî li ser zêde kirin, gotin Ehmed Çelebî. Rojekê Ehmed Çelebî çû hemamê. Ji hemamê derket, zêrek da hemamcî. Hemamcî deriyê hemama xwe girt û bi lez çû mala xwe. Jina wî gotê, Tu çima hatî ji hemama xwe? Got, Tu car min wek îro kar nekiriye. Yek hatiye zêrek daye min. Piştî du sê rojan Ehmed Çelebî dîsa çû hemamê û zêrek da hemamçî. Hemamçî çû mala xwe got jina xwe. Jina wî gotê, Ev zilamê ha yan mirovekî zehf ehmeq e yan mirovekî zehf mezin e. Ez ê sibehî taştê jê re çêkim, tu wî bîne mala me da ez wî bibînim. Hemamçî got Ehmed Çelebî, Sibehî tu bêyî mala me taştê. Ewî got baş e. Lê mirovekî min heye ez ê ji wê pirs bikim. Ehmed Çelebî çû ji jina xwe pirs kir. Jina wî got baş e. Here mala wî taştê. Lê belê tu jî duz be bîne mala me taştê. Ehmed Çelebî sibehî çû mala hemamçî taştê. Jina hemamçî taştê anî. Firaxek birinc, hinek nanê genim û firaxek nîsk, hinek nanê ceh. Ehmed Çelebî du kevçik birinc xwarin, hinek nîsk xwar. Jinikê got, Ehmed Çelebî tu çima birincê naxwî? Çelebî got, Ez ji birincê aciz bûme, yanî jê kerixî me. Jinikê ji xwe re got, Ev mirovekî mezin e, ne mirovekî ehmeq e. Dema Ehmed Çelebî rabû, got hemamçî, Tu jî were mala min taştê. Hemamçî gelek dilxweş bû û biçe mala Ehmed Çelebî bibîne. Dema bû roj hemamçî rabû çû mala Çelebî. Dema çû dergeh kuçkê çavê wî li jina Çelebî ket. Hişê wî çû qe nikarîbû rûne. Jina Çelebî jê re got, Tu birayê mêrê min î an kurmamê wî? Tu çima mêrê min dibî taştê? Dest avê darekî û rabû gelek li hemamçî da. Hemamçî revî çû cem hakim kir hawar. Got, Mal ji min re, jin ji te re. Ji hakim re bi temamî got, Herin wî bikujin. Jina wî ji min re bînin. Wezîr qebûl nekir. Got hakim tiştekî jê bixwaze ku nikare bike, paşê wî bikuje. Hakim Çelebî xwest cem xwe. Got, Çelebî, min hinek sêvên cinetê ji te divên. Eger tu ji min re neynî ez ê te bikujim. Çelebî çiqa hêvî jê kir, hêviya neborî. Çelebî hat cem jinika xwe û xemgîn. Jinikê got, Xweda xêr bike, çi ji te xwestin? Çelebî bû jina xwe temamî got. Jina wî got, Ê here nik hakim bêje mihleta 40 rojan bide min. Ez ê biçim ji te re bînim. Mesrefa min û mala min ji kîsê hemamçî. Çelebî çû cem hakim ev xeber gotin. Hakim got hemamçî, zû peran pêk bîne bibe mala Çelebî. Çelebî zivirî hat mala xwe. Jina wî derket ser banî û got, Çelebî, were ez bêjim te. Jinikê berê xwe da çiyayî û got mêrê xwe, Tu wê heşînehaya hanê dibînî? Abîdek li wê derê ye. Îbadet dike û Quranê dixwîne. Here cem wî ew ê sêvan ji te re peyda bike. Ehmed Çelebî siwar bû, berê xwe da ewî cihî. Çû li wê derê abîdek dît û Quranê dixwîne. Gelek abidek diyar e, pîr e. Ehmed Çelebî selam kir, çû destê abid maç kir û abid gotê, Xweda xêr bike Ehmed Çelebî, tu ji bo çi hatî? Ehmed Çelebî gotê, Ez bi te û tu bi Xwedê. Îşê xwe jê re got. Abid gotê tu bi xêr hatî. Li aliyê qublê heşînahiyek heye gelek dûr e. Tu dibînî yan nabînî? Ehmed Çelebî got, Belê ez dibînim. Abid got, Sibe în e. Îşev here nêzîkî heşînahiyê hespê xwe li newalekê girê bide. Here nav heşînahiyê ew rezê serdara periya ye. Birkekiya avê li nav rezde heye. Dareka gula li ser birkê heye. Li nav dara gulê de xwe xef bike. Dema bibe sibe, roj bilind bibe sê kevok wê bên li ser dara sêva danin. Duduyên wê yê biçin li nav rez, yêk wê bêye li ser birkê dane kevirê xwe ji xwe bêxe biçe nav avê de. Ew serdara periyan e. Kevirê wê jê bidize, bîne cem xwe. Ew jî wê bigihe te, ew ê sêva ji bo te bîne. Ehmed Çelebî çû wek abid çawa gotî welê çêkir. Kevirê wê jê dizî. Ew ê gotê, Tu insî, tu cin î, libasekî bide min ez xwe pê star bikim. Ehmed Çelebî ebayê xwe dayê. Ew ê wergirt, hat cem Çelebî got, Bixwaze te çi divê? Ehmed Çelebî got, Min hinek sêvên cennetê divên. Ew ê got, Ehmed Çelebî, sêvên cennetê mihal in. Lê belê ez ê ji baxê Îrem ji bo te bînim. Serdara Periya ba kir hevalek ya xwe û gotê, Zûka kefîk sêvên cenetê ji baxê Îremê bîne. Perî çû û sêvên cenetê anîn. Ehmed Çelebî Serdara Periya li pişt xwe siwar kir, ziyareta abid kir, hat mala xwe. Wê şevê Serdara Periya li xwe mehr kir. Sibehî sêv birin ji hakim re. Xelkê hemiyan got ev sêvên cenetê ne. Serdara Periya ji hewiya xwe pirs kir. Got sebebê wî çi bû mêrê min hat pê min ve. Hewiya wê bi temamî jê re got. Serdara Periya got Ehmed Çelebî, tu bi Xwedê kî hemamçî bîne ez bibînim. Sibehî hemamçî anî taştê. Dema hat derî de dîsa hişê wî çû ma sekinî. Her du jinên Çelebî her yekê destê xwe avêtin darekî qenc li hemamçî dan. Hemamçî dîsa revî çû cem hakim got, Heta niha yek bû vêca bûne didu. Hakim got, Herin Çelebî bikujin, her du jinên wî jî ji min re bînin. Dîsa wezîr qebûl nekir, gotê, Tiştekî jê bixwaze nikarebe bike, paşê bikuje. Hakim got, Bakin Çelebî bila bê cem min. Dema Çelebî hat cem hakim, hakim gotê, Min ji te divê tu îşev heta sibehê qesrekê ji zêr û zîv li ser avê ji min re çêkî. Heke ne, ez ê serê te bidim jêkirin. Ehmed Çelebî gelekî hêvî kir, hêviya wî neborî. Çelebî xemgîn hat mala xwe. Jina wî ya serdara periya gotê. Xuda xêr bike, çi ji te xwestin? Ehmed Çelebî bi temamî jê re got. Jina wî gotê. Here bêje hakim baş e ez ê çêkim. Lê belê bila hemamçî bi nîvê mesrefê arî min bike. Ehmed Çelebî çû gote hakim. Hakim ba kir hemamçî temamê malê wî jê stand teslîmê Ehmed Çelebî kir. Jina Çelebî ya serdara periya misexerên wê ji cina hebûn. Emirî wan kir û got. Îşev heta sibehî min ji we divêt qesreke zêr û zîv her wekî hakim got li ser avê çêkin. Gotin baş e û çûn. Bû sibeh. Dema bû sibeh dîtin qesrek her wekî hakim gotiye hatiye çêkirin. Ehmed Çelebî rabî çû got hakim. Rabe da em biçin qesra me çêkirî. Hakim rabû digel wezîrên xwe digel hemamçî çûn nava qesrê. Hemî ecêbmayî man. Serdara periyan Emirî misexirên xwe kir, got, Mêrê min digel wezîr ji qesrê derêxin, qesrê digel ên din hemiyan di avê de winda bikin. Misexira weke wê gote çêkirin. Wezîr kirin hakimê bajêr. Ehmed Çelebî li mala xwe rûnişt heta xwe da du kur danê ji herdu jina. Rojekê Ehmed Çelebî xwe dirêj kiriye. Serdara Periya li milê rastê rûniştiye, keça hakimê Diyarbekirê li milê çepê rûniştiye. Her du kurik li ser singê wî direyîzin. Ehmed Çelebî hemdê Xweda kir û got, Eve xewna min ji çivan kirî temam bû. Her du jinan got, Me xewna xwe dîtibû em bibin jina şivanekî. Çîrok çû deştê, dê û bavên me biçin bihuştê.